Dema xweş be bînerên hêja îro yekê mijdar 2023 ji rojan roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rûdane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de êdî nêzî hefteya xwe ya çaremîn dibe her ku roj derbas dibin êdî asta şerê di navbera aliyan de jî dijwartir dibe artêşa Îsraîlê ragihand ku ji heftê cotmehê roja destpêkirina êrişa Hemas ya li ser Îsraîlê û heta niha wan bêtirî 11,000 cihên ku hatibûn destnîşankirin bombebaran kiriye li aliyekê din Dewletên Yekbûyên Amerîkayê piştî keştiyên xwe yên şer li Rojhilatê Derya Spî nêz kir, vê carê jî balefirên xwe yên bombardûmanê li Tirkiyeyê bi cih kirine. Di şer de ku bi êrîşa Hamasê ya heftê Cotmehê re dest pê kir, li Şerîda Xezayê di bombardûmana Îsraîlê de derdora 9000 kes mirin ku bi hezaran ji wan zarok bûn. Wezareta Tenduristiya Hamasê ragihand ku herî kêm 8525 kes hatine kuştin. Ji wan 3542 zarok, 2187 jî jin bûn. Li eniya Îsraîlê jî bîlanço giran dibe. Di êrîşê ji heftê cotmehê û vir ve piraniya wan sivîl zêdeyê 1400 kes mirin. Artêşa Îsraîlê sibeha çarşemê daxuyaniyek da û diyar kir ku neh leşkerên din hatine kuştin. Bi vî rengî ji heftê cotmehê ve 326 leşkerên Îsraîlê hatin kuştin. Artêşa Îsraîlê diyar kir ku ji destpêka şer ve li Şerîda Xezzayê bêtirî 11,000 hedefên rêxistina terorê hatine bombekirin. Artêşê her wiha diyar kir ku li Şerîda Xezzayê bi Hamasê re li qadê jî şerekî giran diqewime. Di daxuyaniyê de hate ragihandin ku di nava çend saetan de bi dehan şervanên Filîstînî hatine kuştin. Li eniya din a şer li sînorê Lubnanê êrîş giran bûn. Êvara Sêşemê Hîzbûllahê bîlançoya şer û êrîşan weşand. Hîzbûllahê diyar kir ku 120 leşkerên Îsraîlê hatine kuştin û birîndar bûne. Di vê navberê de Dewletên Yekbûyî yên Amerîka balafira bombardûmanê ya B-1B şand Tirkiyê. Ev balafir li balafirgeha hewayî ya Încîrlikê hatiye bicihkirin. Belê bînerên hêja duh artêşa Îsraîlê kampa koçberan ya li Xezê ya bi navê Cabliye kiribû armanca êrişên xwe ama piştî vê êrişa ku bêtirî 50 kes tê de hatin kuştin ji qada navnetewî bertekên. Tund derketin ji Tehranê bigire heta Riyadê û ji parzemîna Amerîkaya Başûr jî helwestên tund derketin heta ku Bolîvya ragihand ku wan têkiliyên xwe yên dîplomasî yên li gel Îsraîlê bi carekê daye rawestandin. Li aliyeke din Şîlî û Kolombiya jî ji bo peywendiyên xwe yên bi Îsraîlê re ber çavan re derbas bikin bang li balyozxaneyên xwe yên li herêmê kir. Li hemberî êrîşa Îsraîlê ya li dijî kampa penaberan a Cîbalyayê ji çar aliyên cîhanê bertek derdikevin. مقاومت ملت فلسطین اکنون خوشبختانه از Îran û Erebistana Siûdî bertek nîşanî êrîşê dan. Berdevkê Wezareta Karê Derve ya Îranê Nasir Kenanî îdîa kir ku Îsraîlê sûcê şer kiriye û bûyer weke êrîşeke hovane bi nav kir. Di êrîşa li ser kampê de 50 kes hatin kuştin. تطورات خطيرة في قطاع غزة تسببت في Di daxuyaniya Wezareta Karê Derve ya Erebistana Siûdî de hat gotin, Êrîşa dijmirovî ya ji aliyê hêzên dagirker ên Îsraîlê ve li kampa penaberan a Cîbaleyê hate kirin bi tundî şermezar dikin. Como Estado Plurinacional de Bolivia de romper relaciones diplomáticas con Israel. Asimismo. Ji aliyê din ve welatê Emerîkaya Başûr, Bolîvya bertekeke tundtir li hember êrîşên Îsraîlê yên li ser Şerîda Xezayê nîşan da. Bolîvya ragihand ku biryar daye pêwendiyên xwe yên diplomatîk bi Îsraîlê re qut bike. Di daxuyaniya Wezareta Karê Derve ya Bolîvyayê hat destnîşankirin ku Îsraîl bi êrîşên xwe yên li ser Şerîda Xezayê sûcê mirovahiyê kiriye. Welatê berê di sala 2009 de weke bersivdayîna êrîşên li ser Şerîda Xezayê di serdema serokê çepgir Eva Morales têkiliya diplomatîk bi Îsraîlê re qut kiribû. 2020an di serdema seroka berê ya demkî Janîn Anîz têkilî ji nû ve hatibû sazkirin. Hat diyarkirin ku cîrana Bolîvyayê, Şîlî û welatekî din ê Emerîkaya Başûr Kolombiyayê jî balyozên xwe yên li Îsraîlê bişêwirin. Recursos del FOMAC se está financiando una red de corrupción. Serokkomarê Kolombiyayê Gustavo Petro di daxuyaniya xwe ya li ser tevna Digital X de got, Min biryara şêwira li gel balyozê me daye. Eger Îsraîl êrîşên xwe yên pêkanîna komkujiyan li ser gelê Filistînê bi dawî neke, em ê li wir nemînin. Belê beriya niha ji me bi bînerên hêja re parve kiribû ku heft deriyên sinoriyên di navbera Xezza û Îsraîl û deriyek tenê bi Misirê re heye û ev derî ev demeke dirêj bû hatibû girtin. Herî dawiyê deriyê Refah yê sinor yê di navbera Misir û Xezzayê de hate vekirin û ji bo ev derî wê birîndarên rewşa wan giran û welatiyên biyanî yên li Xezzayê Hatiye vekirin lê hate ragihandin derî wê vekirê nemîne ji bo demkî ye. Li aliyeke din jî ji bo birîndarên ku ji Xezayê têne derxistin jî nexweşxaneyên weke çadir li nêzî sinor hatiye danîn. Deriyê sînor yê Refahê ku xeta dorpêçkirî ya Xezayê bi Misirê ve girê dide, bi awayekî sînordar hat vekirin. Tê payîn ku Filistîniyên bi giranî birîndar bûne ji bo dermankirinê sewqî Misirê bêne kirin. Ajansa Nûçeyan a Fransî AFP û Associated Press ragihandin ku ji xeynî birîndarên Xezayê koma yekem a welatiyên biyanî îro cara yekem ji Xezayê derketin. Piştî Îsraîlê neh û dehê cotmehê sê caran deriyê sînor yê Refahê bombebaran kir, rayedarên Misirê deriyê sînor girt. Qahîra yê dihê cotmehê biryara girtinê dabû. Hat destnîşankirin ku di çarçoveya lihevkirina di navbera Misir, Îsraîl û Hemasê de. Ku bi navbiyankariya Qeterê hate kirin bi koordînasyona Amerîkayê wê destûr bê dayîn ku ji xaka Xezzayê ber bi sînor ve biçin. Hat diyarkirin ku di çarçoveya peymanê de kesên xwedî pasaporta biyanî û birîndarên rewşa wan giran e wê ji deriyê sînor yê Refahê yê di navbera Misir û Xezzayê de derbas bibin. Nehat ragihandin ku deriyê sînor wê heta kengî vekirî bimîne. Hat diyarkirin ku ti têkiliya li hevhatinê bi mijarên wekî rehînên di destê Hemasê de, kêmkirina krîza mirovî ya li herêmê û agirbesta mirovî ku hê jî mijara dan û standinan e tune ye. Hat diyarkirin ku Misirê li Şêx Zweyid a li nêzî deriyê sînor yê Refahê nexweşxaneyekî meydanî amade kir. Her wiha deh ambulans şandin deriyê sînor yê Refahê. Her şeyi yapmak için harekete geçmemek mümkün değildir. Wezîrê Tenduristiyê Fahreddîn Koca diyar kir ku Tirkiye amadekariyên 20 nexweşxaneyên meydanî dike û got, Hem li herêma nêzî deriyê sînor yê Refahê û hem jî li balafirgeha El Arîşê ji bo avakirina 20 nexweşxaneyên meydanî me hemû amadekariyên xwe kirine. Derbarê van de bi wezaretên tenduristiyê yên Misir û Filistînê re dixebitin. Uluslararası kurumlarda görevli çok sayıdaki muhatabımla telefon diplomasisi gerçekleştirdim. Buna kararlılıkla Belê ji şerekî di navbera Hemas û Îsraîlê derbasî şereke din vê carê li Bakurê Ewropayê bibin ku ev 21 meh in şereke dijwar li Bakurê Ewropayê pêk tê ew jî di navbera Ukrayna û Rûsyayê de. Ukraynayê ragihand ku artêşa Rûsyayê ji destpêka salê ve êrişên xwe yên herî dijwar di nava 24 saetên dawiyê de pêk aniye. Wezîrê Karê Hundirîn yê Ukraynayê Igor Klimenko diyar kir ku Rûsyayê di nava 24 saetên dawiyê de li deh herêman êrişî 118 mezreyan kiriye û got, Ev jimare herî zêde ya bajar û gundên ku ji serê salê ve di rojekê de bûne armanca êrişan e. Klimenko di daxuyaniya xwe ya li ser hesabê xwe yê medyaya dîjîtalê de êrişên Rûsyayê yên di rojên dawiyê de li ser Ukraynayê nirxand. Klimenko bal kişand ser ku leşkerên Rûsya bi şev li bajarê Kramatorsk yê herêma Poltav a parzûnkirina petrolê xistiye. Piştî hewldaneke zêde ya tîmên agirkujiyê şewat li parzûngehê hatiye vemirandin. Di daxuyaniya Fermandariya Hêzên Parastina Hewayî ya Ukraynayê de hate ragihandin ku Rûsyayê bi şev bi balafirên bêmirov ên coreya Şahad û mûşekên êrişî binesaziya krîtîk û tesîsên leşkerî yên Ukraynayê kir. Hêzên Parastina Asmanî ya Ukraynayê jî 20 balafirên bêmirov 18 bêbandor kirine. Belê ev şerê ku di 21 mehin dewam dike de bîlançoyeke giran ya ji encama şer jî bi xwe re aniye bêtirîn hema bêje nêzî 10,000 sivîl heta niha di vê şerê de hatine kuştin. Netewên Yekbûyî bi awayekî eşkere û bi rapora xwe ya parvekirî de ragihand ku heta niha 9900 sivîl di encama Êrişa û şerê di navbera Rûsya û Ukraynayê de hatine kuştin û her wiha bi qasî 40% welatiyên Ukraynî pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Li Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî rewşa dawî ya li Ukraynayê hat gotûbêjkirin. Nûnerên Ofîsa Koordînasyona Alîkariya Mirovî ya Neteweyên Yekbûyî û Rêveberê Yekîneya Koordînasyonê ya Cinêvê Rîmêş Rajasingam ji welatên endam re agahî parve kirin. Rîmêş diyar kir ku li Ukraynayê pêwîstî bi alîkariya mirovî ya pir zêde heye. Rajasingam destnîşan kir ku li Ukraynayê bi qasî 18 milyon mirov hewcedarê alîkariyê ne ku ev dike 40% civakê. Indeed, this is more so as the conflict continues to inflict unimaginable levels of suffering. Rêveberê Yekîneya Koordînasyonê da xuyakirin ku li hundir û derveyî welat deh milyon kes ji cih û warên xwe bûne. û li gor agahiyên dawî 9900 sivîl hatine kuştin. Rajasingam hişyarî da ku dibe jimara rast ji vê yekê zêdetir be û wiha got, Her ku şer dewam kir, hawîrdor ji bo rêxistinên alîkariyê mirovî pir xeternak bûn. Ji destpêka şer ve 14 xebatkarên alîkariyên mirovî hatin kuştin. Around land contaminated by landmines. Rajasingam diyar kir ku li gorî daneyên Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê ji destpêka şer ve 1300 êrîş li navendên tenduristiyê hatine kirin. Di encama van êrîşan de 111 xebatkarên tenduristiyê û nexweş hatine kuştin. Bil her ji nava Ewropayê em dewam bikin. Komîsyona Yekîtiya Ewropayê ya ku ji 27 welatan pêk tê budçeya xwe ya di navbera sala 2021 heta sala 2027 de erê kiribû lê li gorî welatên yekîtiyê ev budçeya ku hatiye diyarkirin bi têrê nake ji bo vê yekê pêwîstî bi 100 milyar ewroyên din heye lê tê gotin ev jî wê nekaribe birînên heyî derman bike. Budçeya di mijara niqaşê de wê dawiya meha Kanûnê zelal bibe. Yekîtiya Ewropayê hewl dide bi diyarkirina budçeyeke ji bo heft salan pêşî li aloziya koçberiyê bigire. Lê piraniya caran ji ber nefamkirina welatên endam danûstandinên heyî bi nakokiyan bi dawî dibe. Piştî danûstandinên bi aloziyên pênc rojî, serokê welatan budçeya yek point 74 trilyon euro pejirandin. Her wiha serokan plansaziya awarte ya 750 milyar euro ya ji bo pandemiya Covid 19an jî pejirandin. Li gorî planên heyî wê ev pere ji bo alîkariya welatên endam were dayîn. Bi êrişa Rûsya li ser Ukraynayê re di navbera bloka Yekîtiyê de bandoreke neyînî li nirxê enerjî û pêdiviyên jiyanê kir. Her çiqasî Bruksel ji bo budçeyeke 2.18 trilyon euroyî diyar kiribe jî lê di warê aborî de diyar kiribe û got, Ev wê bi qasî ku tê xwestin bandoreke li ser aboriyê neke. Bilê tevgera Çînê ya li derdora girava Taywanê dewam dike. Wezareta Parastinê ya Taywanê ragihand ku di nava 24 saetên derbasbûyî de 43 balefir û her wiha heft keştiyên şer yên Çînê li derdora giravê hatine dîtin. Wezîrê Parastinê li ser hesabê xwe yê X'ê diyar kir ku ji nava 43 balefiran 37 xeta sinora hewayî derbas kiriye. Wezaretê destnîşan kir ev balefir qada wan ya weke Herêma Parastina Hewayî îlan kiriye firiyane. Di daxuyaniyê de hate ragihandin bi balefirên şer, keştiyên dewriyê û pergalên mûşekê tê şopandin. Artêşa Çînê piştî serdana Seroka Meclisa Nûneran ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Nancy Pelosi ya tebaxa 2022 li Taywanê pêk anî, tetbîqatên xwe yên leşkerî zêde kir. Herî dawî 27 Cotmehê li derdora giravê 35 balefir û 15 keştiyên Çînê hatibûn dîtin. Çînê girava Taywanê weke parçeyek ji xaka xwe û tengava Taywanê jî weke yek ji parçeyeke din a xaka welat dibîne. Lê Taywan dixwaze serbixwe be. Ev nakokiya di navbera aliyan de ji sala 1949 ve dewam dike. Belê ev demeke dirêj e hikûmeta Pakistanê êdî dixwaze ji Efxanên li welat yên ku bi riya neqanûnî derbas bûne xelas bibe û heta yekê mijdarê ango roja îro dem ji bo van hatibû diyarkirin îro piştî ku ev dem qediya bi hezaran Efxanî yên li Pakistanê neçar man beriyê xwe bidin sinor û careke din vegerin himbêza Talîbanê. Pakistan hewl dide milyonek penaberên Efxanî dersînor bike. Pakistanê heta îro yekê mijdarê dem dabû welatiyên Efxan ku ji welê derkevin. Dema ku hatibû diyarkirin îro bi dayî bû. Lê ji ber metirsiya ji Talîbanê welatiyên Efxan naxwazin vegerin welatê xwe. Ji ber vê yekê tevî hişyariya Pakistanê jî hejmarekî zêde ji penaberan hê jî bi awayekî veşartî li welêt bi cih bûne. Li gorî Netewên Yekbûyî nêzî 1.3 milyon Efxanî li Pakistanê wekî penaber hatine qeydkirin. Ji wan 880 hezar kesî jî xwedî statuya qanûnî ya mayîna li welêt in. Ji ber vê yekê kesên ku ne xwedî statuya qanûnî ne, mecbûr dimînin ku ji welêt derkevin. Rêxistinên navneteweyî banig li Pakistanê kirin ku penaberan der sînor neke. Ji ber zêdebûna êrîşên li ser sînorê wê yê bi Efxanistanê re, Pakistanê ragihand ku divê hemû penaber welat biterkînin. Netewên Yekbûyî ragihand ku ji pazdehê Cotmehê ve nêzî 60,000 penaberên Efxanî bi neçarî ji Pakistanê derketine. Lê penaberên ku carekî din vedigerin Efxanistanê ji ber metersiya Talîbanê di nava fikaran de ne. Ji ber ku Talîbanê di mijara binpêkirinên mafên jinan de bi israr e û jinên Efxan rastî zilmên mezin tê. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.